Komxebat dem dema parastina zimanê li Diyarbekir dest pê kir. Bi hevkariya komeleyên lêkolînên ziman û çandên Mezopotamyayê Meder, Partiya Demokratîk a Gelan HDP, bi sernavê dem dema parastina zimanê komxebateka ku du rojan wê bidome dest pê kir. Komxebatê de zext û qedexeyên ser ziman, mijarên ziman û rêvebiriyên herêmî, kêmasiyên rêvebiriyên dema borî jî wêwerî nîqaş kirin. Gelek sazî û dezgehên ku ser zimanê kurdî dişuxulin komxebatê de cî girtin. Axaftina xêrhatinê hevseroka komelên Medderê Şilan Elmas û Rifat Ronî kirin. Lê ziman ji bo şaredariya û ji bo civakê çi xesî girîng e, di van demê zor û zehmetê ku ev du dem ku bi ked û tevekê şaredarî bi dest dikevin, wan destkeftiyê me qayûm tên ser. Me got ziman ji bo gelo neteweyan hêmana herî girîng e û nîşaneya naznameya azad e. Parlamentera HDP a Diyarbekirê Dersimdar jî got, ji bo ku zimanê kurdî bibe zimanê perwerdehî û bibe fermî, we partî ew xebatên xwe didomîne. Rêveberiyên xwe cihî, me hewl da ku em di şaredariyên xwe de zimanê xwe bi kar bînin, zimanê xwe bidin jiyan kirin û ji bo gelê xwe bi zimanê xwe xizmetê bidin meşandin. Hemû ji bo hemû gelan bi zimanê wan xizmetê bidin meşandin. Me bi politîkayek wisa dest bi rê kir. Helbet, di vê rê de kemasiye meji çebun, şaşiye meji çebun, le politikaya meya sereke ev buku em bi pır zimani, pır çandî, pır dengî politika ve siyaset bidin meşandın, hizmet bidin meşandın. Vakti ez ev farz bikim, tamamı ez ev dükkan edilir de, dihe go ez ev bejim ki pazar edilir de, tamamı ez ev karhan edilir de, tamamı vana navi vana bu kurdi be. Ve bu zamanı vi wa wi gele golwe de jiyan dike evna ke khodi wate ke juda ye jiber ve na ke şaredarî wate go bu khaze en saziya go karbe go zaman bi be zamanı hem fermî hem zamanı jana rojana saziya peşi şaredarî ya jiber ve na ke brasti ji ke hata îro kemasî medvi va dvi vali de zafçe buna yalnız İro peydeci, gotunu kaya, di beken gibi ne derenga, di ken gibi desbe bike ne derenga. Heja gotne ku komxebat ve drojan bidome. Her komele ve huzru nerine xo lser politikaya nu in zman u reve biriyen heremi ve lwe platforme binin zman. Encam namaya komxebat eji ve disa jichapamani ra girtibem. Hacı Can Farkin, Deng Amerika, Diyarbakır.